Mitosa adrastosi. Di mitolojiya Yevnanî de adrastos, an jî bi gotinekî din Adrestus, kurê Talosî û kralê Argosê ye. Tekîliya vê mîtosê bi sefera heftên nêdî jî teabayê re heye. Adrastos ji ber pevçûnekî malbatî dest siwarê xwe bardide û diçe cem bapîrê xwe Polîbosê kralê Sikionê. Piştî bapîrê xwe dertê sertext û dibe kral. Piştî demekî xwe wiha nîşan dide ku Ampharosê kujerê babê xwe efû kiriye. Piştî ku bi Ampharos re li hev tê, êrî peyleya xweha xwe didê û vedigere kralgeha Argosê. Di vê navberê de Eteokles, ango Eteoklesê lavê Odîpus, Polyenîkesê birayê xwe ji Theabayê diqewirîne. Wate barde birayê xwe. Pişt re Polyenîkes û Tîdesê ku ji Kalyonê hatibûn qewirandin xwe diavêjin bextê Argosyan. Adrastos keçeka xwe dide Polyenîkes û a din jî dide Tîdeus. û pişt re jî bi wan re pêşîkiya sefera heftên nêdî jî Theabayê dike. Ampharosê falbaz û pêşbîn wê demê gotiye ku di şerî de ji bilî Adrastos hemû pêşewayên din dê bimirin. Pêşbîniya wî pêk hatiye û ji bilî Adrastos hemû pêşewayên din di şerî de mirine. Piştî têkçûna mezin Adrastos li hespê xwe yê herheyî swar dibe û direve Argosê. Pişt re bi lawên pêşewayên re li dijî Theabayê beşdarê sefera Epikononan dibe û di şerî de bi ser dikeve. Lêbelê di şerî de lawekî wî dimire û ji ber kul û xema lawê xwe nema dikare li ber xwe bide û dimire.